Nûçeya Navdengê Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 20 Tebaxê 2025 Çarşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Guhdarên hêj em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Şêniyên Kobanê diyar kirin ku ew tevlî pêngava navneteweyî ya bi dirûşmeya Ez dixwazim bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê bikim dibin û got, Rêber Apo ji bo me fikir, felsefe, dil û giyan e. Em dixwazin bi wî re hevdîtinê bikin. Dicle Birhîm Mislime, Zata ew pêngava hana ku dest pê bûye em tevayî jinê Kobanê em tev lê dibin. Em jî wekî jinê Kobanê em dixwazin fîzîkî Rêber Apo di nêv me de bê û wê pêngavê jî em jî dixwazin vê re bibînin. Yanî rastî jî Rêber Apo ji bo me ji xwe fikr e, ji bo me felsefe ye, ji bo me hebûn e. Yanî hîva me jî heye Rêber Apo di nêv me de bê. Em wekî jinê Kobanê jî em dibêjin em pişt Rêberê xwe ne û em bi hêla a rastî ne jî a azadiya Rêber Apo ne û em bi serkeftin jî wê a me bê ye û bijî Serok Apo. Navê min Hîba Mehmo ye. Ji xwe em dixwazin em wek jinê Kobanê em dixwazin tevlî wê pêngavê bibin. Ji ber ku Rêberî me 27 sal in di zîndanê de ye, em dixwazin bi fîzîkî azad bibe. Hecî Qulawasî, Pêngava ve dawî a Rêber Apo, bi rastî Rêber Apo ji me re bû dîrokekî wek gelê Kurd ji bin qalibe bindestî, bin koletî em jî hîro ser fikr û felsefa Rêber Apo a şehîdan em jiyan dikin. Bi rastî îda bes e ketî sala 27 an e her kes çavrê xwe wê rê hevditînê Rêber Apo re. Eml û xiyala her kesî ye em hevditînê Rêber Apo re bikin. Min Bêrîvan Cima ye, wek xelkekî Kobanê. Timî Rêbertî ji berê de û heta rojê îro dawa aştiyê dikir. Lê wek em xelkên Kobanê em tevlî wê pêngavê dibin. Em dibêjin ji bona hemû gelan aştî lê em dinêrin aloziyên hay li dinyayê tên kirin, şerê ku tên kirin li ser xwezayê, li ser însan, li ser mafên zarokan, li ser însanê temen mezin. Rêbertî cî çareseriya hemû gelan e. Em dixwazin Rêbertî fîzîkî di nav me de jiyan bike, wekî eye însanekî ku dawa aştiyê kir ew jî jiyan bike. Endamê CHP Taşkin, Divê komîsyon mîsyoneke demokratîkbûyîna tevahî bigire ser xwe. Endamê CHP Turan Taşkin yê komîsyonê doh piştî axaftina wek vekirinê ya Serokê Parlamentoyê Nûmar Qurtulmuş, weqf û komeleyan axifî û pirsa gelo ev komîsyon ji bo avakirina demokrasiyê kar nake kir. Piştî pirsê Turan tişt Turan Taşkin axaftina xwe dewam kir û got, Divê komîsyon xwe ji hişmendiya teng rizgar bike. Divê komîsyon li ser pirsa em çawa dikarin operasyonên siyasî yên di nava dadweriyê de bidin rawestandin raweste. Ev pirs nayê pişt paşguhkirin. Di rewşa îro de em dibînin ku dadwerî bi milyonan dolarî hatiye firotin. Taşkin bal kişand ser fermana girtina şaredarê Beyoğlu Înan Güney û nameya sewqê ya derbarê girtina 18 Tebaxê de û got, Recep Yazıcı 20 sal in şoförê Ekrem Îmamoğlu bû. Bi tometa ku wî şîrket ava kiriye û bi îhaleyan dewlemend bûye hat girtin. Zarokek û jinek wî heye û mirovekî şofêr e. Em teva bi hêviya aştî, biratî û edaleta edaletê hatine vir û divê em her cûre cudakariyê red bikin. Lê bi sedan neheqî hene û em li hemberî van neheqiyan bêdeng in. Divê komîsyon mîsyona serdestiya hiqûqê, edalet û demokratîkbûnê tevahî bigire ser xwe. Divê komîsyon tenê bi bêçekkirin û rêziknameyên qanûnî yên teng ve sînordar nemîne. Eger operasyonên ji bo berjewendiyên siyasî dewam bikin, em ê çawa bikaribin aştiya navxweyî ava bikin? Eger bangek me ya derbarê operasyonên siyasî de hebe, ew bi başiya vê komîsyonê ve girêdayî ye. Rêvebirên Îyî Partî yên Mêrdîn û navçeyên wê bi komî îstîfa kirin. Serokê Îyî Partî ya Mêrdînê Suleyman Akar li gel serok û rêvebirên navçeyê daxuyanî da û got, Em weke Serokê Îyî Partî yê Mêrdînê û serokê navçeyan û rêvebiriyên bajêr û navçeyan, Em ji bo piştgiriya pêvajoya çareserî çareserî û. Misogerkirina aştî, xwişk û biratî û yekitiya neteweyî ji partiya xwe îstîfa dikin. Di daxuyaniya hevpar de hate gotin ku piştgiriya pêvajoyê berpirsyariyeke dîrokî wîjdanî ye û wiha got, Gelê Mêrdînê bi Tirk, Kurd, Ereb û Asûriyan re bi sedsalane bi hev re jiyane û sembola xweşbînî, aştî û xwişk û biratiyê ne. Em gava ku em îro diavêjin ne tenê îstîfa ye, vexwendineke ji bo aştiya civakî û xwişk û biratiyê ye. Di daxuyaniyê de hate destnîşankirin ku ji bo xwîn nerije û dayik negrîn, divê meqam bên fedakirin û ji Serokatiya Giştî ya Îyî Partiyê daxwaza tevlêbûna komîsyona ku meclîsê hatiye damezrandin hat kirin. Raportora Taybet a Neteweyên Yekbûyî ya Mafê Mirovan Mai Sato derbarê Şerîfe Muhammedî de peyamek da. Dewleta Îranê cara duyemîn biryara xwe erê kir. Wê aktîvîsta mafê mirovan Şerîfe Muhammedî îdam bike. Ev biryar hem li qada neteweyî û hem jî navneteweyî bû sedema nerezibûnan. Raportora Taybet a Neteweyên Yekbûyî ya Mafê Mirovan li Îranê Mai Sato derbarê rewşa Şerîfe Muhammedî de daxuyanî da. Mai Sato li ser malpêra xwe ya fermî erêkirina cezayê darvekirinê yê Şerîfe Muhammedî şermezar kir. Diyar kir ku biryara darvekirinê bêyî berçavgirtina belgeyan hatiye pejirandin. Mai Sato bi bîr xist ku Şerîfe Muhammedî ji mafên parêzerên xwe re bêpar hatiye hiştin. Pênc mehan di hucreya yek kesî de hatiye girtin ku ev yek binpêkirina giran a mafê mirovan e. Mai Sato bang li rayedarên Îranê kir ku cezayê darvekirinê yê Şerîfe Muhammedî betal bikin û got, Ev biryar neheq e û divê were xerabkirin. Em ji bo parastina mafê Şerîfe Muhammedî û rakirina vî cezayê bangeke lezgîn dikin. Ji bo Şerîfe Muhammedî jinên Kurd jî bang li Îranê kirin ku cezayê darvekirinê rawestîne. Piştî biryara dawî ya Dadgeha Îranê parlamenterên Kurd daxuyaniyek dan. Biryara îdamê şermezar kirin û gotin, Em weke parlamenterên Kurd bang li raya giştî ya cîhanê, saziyên mafên mirovan dikin ku bikevin dewrê. Navenda Têkiliyên Derve yên Jinên Kurd REPAK'ê jî bi daxuyaniyekê bang li rejîma Îranê kir ku cezayê darvekirinê bide sekinandin. Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ jî daxuyaniyek da û got, Îran bi vê zordariyê hewl dide krîzên xwe yên hundirîn veşêre. Divê em rê nedin û weke jin li hemberî vê serî rakin. Şerîfe Muhammedî ya 45 salî li bajarê Reştê yê Îranê aktîvîsta mafê jinan û karkeran e. Di qanûna 2023 de bi tometa propagandaya dijî dewletê hatibû girtin. Di çarê Tîrmeha 2024 de Dadgeha Şoreşê ya Îranê cezayê darvekirinê lê birîbû. Piştî îtirazan di duwazdeh Cotmeha sala borî de cezayê îdamê yê Şerîfe Muhammedî hatibû xirakirin. Di sêzdehê Sibatê de Dadgeha Şoreşê ya Reştê ya duyemîn careke din cezayê îdamê li Şerîfe Muhammedî birîbû. Dadgeha Bilind cezayê Rojbîn Sevîl Çetîn erê kir. Rojbîn Sevîl Çetîn di sala 2014 an de weke hevşaredar hat hilbijartin û di dema hevşaredariyê de gelek caran hat binçavkirin û girtin. Herî dawî di heftê Tîrmeha 2020 an de hate girtin û şandin Girtîgeha Jinan ya Amedê. Di danişîna 26ê Gulana 2023 de duyemîn Dadgeha Cezayê Giran a Wanê, Rojbîn Sevîl Çetîn bi bahaneya endametiya rêxistinê bi deh sal û pênc mehan ceza kir. Parêzerên Rojbîn Sevîl Çetîn li dijî biryarê serlêdan kirin. Doh jî sêyemîn dadgeha Daîreya Cezayê Giran a Dadgeha Bilind bi bahaneya ku pêvajoya darizandinê de li gorî usûlê ye û tevahiya delîlên ji bo ceza hatine şandin hiqûqî ne cezayê hatiye dayîn erê kir. Parêzera Rojbîn Ekîn Yeter jî diyar kir ku cezayê hatiye dayîn siyasî ye û nehiqûqî ye. Parêzer Ekîn Yeter got ku ew ê li dijî biryarê serî li Dadgeha Destûra Bingehîn AYM'ê bidin. Di sala heştêyemîn ya Neteweyên Yekbûyî de krîza vîzeyê. Serokatiya Trump doh bi sernavê Parastina Amerîkayê ji gefên ewlekariya neteweyî û terorîstên biyanî peyamek weşand. Di vê peyamê de Îran, Yemen, Somalî, Venezuela, Myanmar û Kuba jî di nav de. Ketina welatên gelek welatan yê Amerîkayê asteng kir. Ajansên cîhanê destnîşan kirin ku Misir jî hîna di pêvajoya nirxandinê de ye û dibe ku hemwelatiyên Misirê jî nikaribin bikevin Amerîkayê. Delegasyonên Neteweyên Yekbûyî ku ji van welatan pêk tê li dijî peyama Trump peyamek bela kirin û gotin, Eger qedexeya vîzeyê bikin pratîkê Amerîka peymana welatê malovaniyê yê Neteweyên Yekbûyî yê ya sala 1947 an binpê dike. Li gorî xalên 11 û çardehan Amerîka nikare nûnerên Neteweyên Yekbûyî û dewletên endam ji vîzeya çûna li Amerîkayê qedexe bike. Peyam li ser Amerîkayê jî ferz dike ku di gera têkildarî Neteweyên Yekbûyî de vîzeyên pêwîst hêsan bike. Ji Zanîngeha New Yorkê pisporê têkiliyên navneteweyî Profesor Doktor Alon Ben Meyer jî ji IPS Newsê re axifî û got, Trump dixwaze li Amerîka û tevayî cîhanê weke lîderekî otorîter bê naskirin. Trump bi vê hewldana xwe Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî provoke dike. Bi vî rengî dixwaze rexneyên li hemberî Îsraîlê asteng bike. Komîserê Bilind yê Mafê Mirovan ê Neteweyên Yekbûyî Volker Turk jî bang li Amerîkayê kir ku pêkanîna vekişîn pêkanînê vekişîne û got, Divê gefên li ser endamên Neteweyên Yekbûyî bi dawî bibin. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn dem baş.